سلاف تماشاگران هجا ولین عزیز حمید سرچاو سران راحتن ایروژی میوان ما مستحاسبه ککساله مستحاسبه ککسال جدرس میه و گلک کاروباران سر زمانی کردی کریان زربای کرمانجان زربای زازاکی و گلک خواتین وی هنه مستحاسبه سرچاوان سرسران هاتی گلک سپاس آبی مالات آباد امش کندن تبلی برنامه مبوی دسته که دجبو تماشاگران ما تو بکاربی بچند دقیقه ما مستحاسبه بدی ناسین از گلکی کیف خوش بود از درسمه نافچه مزگری آگردایی لگندی دربان آمدنی گلک دوران ما مستحتی کف تقابل بود کارد عمل edeceğim dersim edeceğim Jiyan'a bıxuyandını benimsi derbazda hani kutası inatkarım diyeceğim. باشه. ما gerek xabatette yıl ser zaman hene jibu kesin dersimi evji taybetmendiye ke legorimin jiberko rastiji de ware hünerede müzikede ve edebiyatede dersim gelek lepeşe lez de kada zaman da zaman zaniyede biçek keme makabil le tujiyek jwan kesa yekul herima dersimi karubarın geleki baş diki em biçeki bahsa vi bikin le herima ve axatına bu kurdi rewşawi çiye de çe hali da yani biçeki bahsa vi Le dersimi hatta 6 sal beri, 4 sal beri hem gündan bajaran, nahçayan, bajarı dersimi nahçayan kurdi daha da axattım. An demeli, an kurmancı daha da axattım. Pişti serubin buna civaki gele kes dersimi derk ettin çün devremdin. Ev serubin bun sosyolojiye gerek be nırkandın, be ditin. Ali Karva, Ali Xwandoneva, Nodi da Ali Evkeva, Ali Tekoşineva, Rastçı geli dersimi serubin var. Malaxa terkandın. Jiboy Xwandini hınka malaxa terkandın, jiboy avuri hınka malaxa terkandın, jiboy evke Alozi, Kırıcır, Tekoşini malaxa terkandın. Habu birasti evke bandora devlet eji taybeti ser dersimi yani çare devlet her tüm ser dersimi bu. Ev hastana vi va ev kana revşana ki derketin holi devlet eji ser vi sıkınya yani defet ki mezun dest devlet ket. Jiboy Xwandinê derkevin devlet denek yani çi bêjî mere namêjî ama destek da ji bo aborî millet malaxa terkan gunêxa terkan çû ev jî ji xwastina bî ji xwe jî devlet dibistanan ez bêm di awayî din di saziyê din dewsikî gelek mezin ser dersimê bandor kir ji bo wî millet çû zaman jî dest çû yek çûn hinî Tirkî bûn vegeriyan zimanê xwanda kiribûn yani ez çi bêjim pişaftin bin sê nifşan da pêk tê gorî min nifşê yekem bav kalkê me ne bapîr tapîrê me hemû kurmancî dizaniyan nifşê duyem zarî wan yani bavê diyame bûn ziman dizaniyan ama ew qas pir yani Tirkî pir nedizaniyan em diyame bavê me nifşê me dibistanan mezûn bûn kolan bajarê Tirkan mezûn bûn yek heta 10 salî 15 salî em bê yan jî 20 salî bi zimanê xwe Kurdî dimriyan zazakî dimriyan kurmancî axiriyan çûn bajaran zimanê xwe bîr kirin bîr nekirin jî pêşvan neçûn Tirkî hinî Tirkî bûn nifşê
وان يعني زارۆکێ مەژی سەر بنوا زمانê xwe bîrkirin. Yek yani ziman tenê de tê gotin ziman di mal da tê hînbûn hema ev qîm nake. Ziman di nav civakê da tê hînkin. Di bazariyê da tê hînkin, di bistanê da tê hînkin, di çîranî da tê hînkin, di taxê da tê hînkirin. Yani qada wî gelek zêde ye. Tenê qada malê bêhêdî ev zimana pir ziman nine yani. Em ziman çi yani ziman zanî herî di rojaneyê de ez bê çûyîn, hatin, girtin, kirîn dikarî biaxivî. Ama va ziman nine. Gotinê wî heye, çîrokê wî heye, ez bêjim stranê wî heye, herikbariya wî heye, ji Kurtê, ji kîjan alî ve diçe vana gelin bên bizanin. Yani ziman hemû vana giştin. Ji bo wî Dêrsimê li Dêrsimê zarabayê zazakî ez bêrim di milî hîna ber mirinê da ye. Hîna li holê tam ra nediye ama kurmancî rastî jî holê radiye. Yani ez bîna gundê xwe jî dizanim, derbarê gundê xwe jî dibînim. Tiştekî pir xemgîn ye. Rast e. Mamoste mesela asimilasyonê ku bi salaya belkî bi sed salaya li ser Kurda têk kirin. Yek ji wan ciyên stratejîk jî Dêrsimê ku ji avakirina Komara Tirkiyeyê awa yekî profesyonel wek toplum mühendisliği ve endeziyariya civakî li ser Dêrsimê ye. Di vî warê da kesî ra biçe ew qetîama spî ku em dibêjin. Li vî warê da tu dikarî çi bibêjî? Yani vî warê alî çandî ve alî zimanê ve alî tora û adetê da qetîyamekî spî hat kirin. Yani bi siyasetekî zanetî ve pêk tê. Em demak nexşeyê Kurdistana Bakur dinêrin bi zanetî, bi stratejîkî aliyê Bakur ve Kurdistana Bakur tê pêçkirin. Zar bizan disan sohbetkî de min gotibû li Erzincan, Erzurumê, Erzinganê, Agirê, Erzurum, Erzingan, Meletî, Mereş, Dîlokê bigir ve di vê çerxa da sed sale bi stratejîk devlet dest bi asîmilasyonê dike, dest bi dewsê dike, dest bi têkçûnê dike. Ew gav bi gav ber bi dilê Kurdistana Bakur vate. Yani ber bi Amedê ve Wanê ve ber Hekkariê ve heta Sînor. Sînorê ki em pêka qebûl nekin ama Sînorê devletê. Yani gav bi gav ve asimilasyona tê kirin. Vê derê de stratejiya devletê yek jî bala min tiştekê dikişînî berê bi Kurdê Elewî dest pê kir. Yani pêşta ew baveriya wî kir armanca xwe bi bî bawerî asimilasyon xurt û kîp kir, zêde kir, pêşva bir. Ji bo wî taybetî ji ber taybetiya Dêrsimê rastî jî ev asimilasyon pişaftin bandora spî gelek zêde li ser Dêrsimê heye. Gerîkî wî jî li ser Erzinganê heye, gerîkî wî jî li ser Meletiyê heye, gerîkî wî jî li ser Mereşê heye, li ser Dîlokê heye. Lê li Dêrsimê du qetîam pêk hat. Yani qetîama fîzîkî jî pêk hat. Kuştin heftê heştê hezar kuştin. Em sê qetîam bêjin. Sê qetîam bêjin. Yê fîzîkî, yê bawerî, yê çandî. Yani alî fîzîkî başka devkê de bigir, destpêka Cumhuriyetê de bigir, heta roja yînî îro berdewam e. Aliyê bawerî wa jî tu zanin rê heqin, ji rê heqin, ehlê heqin. Ew jî têk birin, yani asimîle kirin.
pey tiştî dirxistin hundirê wî bawerî vitvala kirin, tal kirin. Ev asîmîlasyonekî jî mezin ji vaye, asîmîlasyona din jî aliyê çandiyê va. Ziman bi, kelam bi, lîstik bi, govend bi, yani tiştekî hewayî jiyanê dixwa da dihewînî ew têk birin. Va vî aliyê va ez dikarim bibêjim sê asîmîlasyon li ser gelê Dêrsim, devera Dêrsimê meşandin, tê meşîn guman e hîna jî tê meşîn. Mamoste can, na xebatên te yên ziman hene, biçekî basa xebatên te bikin, berî ku em werin berhema te ya cotepeyvan, yani di Kurdî de tiştekî pir nû bû ku te li deryaya zimanê Kurdî zêde kir, bi salan te cotepeyvên Kurdî dida hevdû. Berî ku em werin wan berhemên te yên ku hatine çapkirin, tu biçekî behsa wan ji me re bikî û em behsa berhema te ya cotepeyvên Kurdî bikin. Berhemê min yani ser helbestê berhemên min heye, kilamê bêdeng bi çarînan, sed çarîn nivîsiye û çap kir û derxist. Ewlî pirtûka min disan bi Tirkî derket, ev jî helbest e. Nika çîrokan dinivîsim, nû perdeke da çîrokê min her mehe derdikevî. Çîrok yani gora helbestê çîrokê, çîrok daha xweş ji min re tê, ewke fereh e, peyv zêde ye, sêvranûnî zêde ye. Yek evalekê dixînin, yekekin pêqayî dibûn, yani yekê dixînin carlê digerîn pêqayî dibin. Alî zimîn ve dixebitim, yani zimanê Kurdî, Zarabayê Kurmancî ser vî zimanzanî dixebitim. Peqala cotepeyvan kir, di zimanê Kurdî, Zarabayê Kurmancî de cotepeyv gelek tiştî balkêşe. Ez bêjim bingehê Kurmancî de bê cotepeyv nabe, yani hevok çê nabe ez bêjim. Mîna bêjim devê wî za bû dibêjin, bi tirs devlê zip û za bû. Zip û za cotepeyv e. Yani ev jî di cotepeyvan em dikarin di bin pênc beşan da binirxînin. Yek hem vate wek arı namus, wek arı heya. Ar û heya yek maneyekê de. Nivîsa wê cuda ye ama maneyê wan yek e. Wek arı namus hem vate, nêz vate heye, nas-ı dost em bêjin. Nasîne, dost kesikî zêde ji me re têkildar e, yan em ji wan re têkildar in, em nêz vatene. Em bêjin bi peyvên têkildar cotepeyv hene. Wek nal bizmar, nal dizanî binlingê hespan, qatran yan jî gan dixinin. Bizmar jî mixê wî ye. Wek nal bizmar cotepeyv e, em bêjin wek nal bizmarin bi hev re, yani gelek nêzikin ji hev re. Yê tij vate heye ez bêjim sar û germ dibêjin mesela, ev jî cotepeyv e, sar û germ. Sar ku dizanî nêzîkî cemed diye, germ nêzîkî kelicî ye, kelindirê. Sar û germ tij vate hene bi her du peyvana, tên ba hev û tê girin, bi ûyê hev tên girêdandin, manekî din derdikevî, em çi dibêjin, em hevokê de bibêjin, navbera wan sar û germ e, yani geh rind e, geh nerind e. Ba peyvana ewlî da bala min dikişand, her axaftinê de, her gotinê de em pir fam nekin jî, ferq nekin jî dibêjin. Dara deviyan digerin, nala neqaban digerin, em bêjin
hiç o akli min serê min nema dibêjin, hiç o akıl serê min nema. Bu ku berbu dibêjin. Ama kişi Cotepeyî min ya taybetiye vana çi ye ser vana gelek zêde sikin ya. Qasa 1500 peyv Cotepeyî min berhev kir. Ve şant ve gelek hoş ji girt ji xwendevanan yek servî mejûr dibin, yekî têkildarî wî mijarê yani me jê kêf kir, ez ê bizanîm kêf jî da zimanê xwe wî aliyê ve gelek bextevar. Saeta te xweşber projeyekî gelek birêk û pêk bû bi rastî. Yani valahiyekî zimanzaniye an valahiyekî di xebatên zimanê Kurdî de dagirt li gorî min projeyekî gelekî baş bû. Niha di çi rewşê ye bela yani zêdebûna wî an pirtûk li ku hate weşandin tu biçekî jî behsa wî jî Min nekiriye pirtûk li ser portala nûpel netê me weşand pirtûk her armanca min pirtûk kirine vê demê aliyê aborî ve aliyê dengasî ve nikarin derbixirim ama armanca min pirtûk derxistine lê ez bêm kam 1500 Cotepeyî berhev kiriye ama zimana Kurdî, zaravayê kurmancî, an soranî jî bêjin, dibirî jî bêjin, goranî jî bêjin, rastî jî vê binîye. Yani tükübê jî tamam min 1500 çap kir, berhev kir, bese, kom kir, bese, ev 2000 jî dibe, 3000 jî dibe, nizam çend hezar jî dibe yani bêdavî ye. Yekê min berhev kiriye, ez bêm o axaftinê da, ez bêm di pirtûkê da, ferhengê da, di sohbetan da, peyvêke min dîtiye, bala min kişandiye, ev berhev kiriye, kom kiriye. Ev bêdavî ye ama ez ê bizanim yani heta ke min pirtûk derxist digihîje 2000 xêr xweşî. Saet belaş. Bijî tiştekî din mesela di projeyên bi vî rengî de xebatên bi vî rengî de xebatên sihayê qadê pir muhîm in. Tu li qadê xebitî ke yani derketê sihayê gund, geryayê, kal, pîr ew mesela sihayê muhîm e û li kîjan herêman bêtir Ha, ez yani vê herêmê bêtir heye, vê herêmê kêm heye nikarim mîna bêjim. Rastî jî di sihayê be qadê geriyan. Yani çer geriyan bêjim. Ez çûm derekî, çûm derkî, di bistatê de ez bêm peyvî Cotepeyî derbas bû. Li peyvî dikevin. Ev çi ye? Ji bo çi mane yani nikarim her Cotepeyî bi manevî bizanim. Yani kesişim yani. Ev peyva çi ye? Ji bo çi te got peyva yekem bu peyva duyem seran ser uxa te çi maneyî ki bu hat çi maneyî de hevokeke de çertê gotin çertê pêk kirin ser vana sikiniyam. Bêm qehwê rû niştine mislet dikin kalek, pîrek, an jî xortek, ciwanek tiştek bû, hevalekî tiştek bû Cotepeyî ve formata Cotepeyî var. Xuya dike ez pê wî ketim. Me nişe dikir ev şirobe kir yani wanda nedî tê kelî arşîvê ji min re bes e. Ji wî armancî. Rast e qadan geriya. Saeta te xweş be. Baş e mamoste malata ava be ez peyva yani pirseke min ya dawî niha xebatên di destê te de wekî din çi hene pêşerojê de ew ê xwînerên te yani xwînerên zimanê Kurdî li benda çi projeya bin di destê te de û hêdî em dikarin êdî xatir bas. Nika armanca min sê pirtûkê min ber çapê ye. Yek helbest e, yek gavadin me kalkir Cotepeyî ve di zimanê Kurdî, zaravayê kurmancî da Cotepeyî bi wî navê. Ev heye yek jî çîrok. Qasa 12 çîrok nivîsiye ye. Yani jiyana me da, jiyana derdorê me da yekemî sêvirandiye, an
dijiyane da an avarte nivsiye Armanca min wîjî derbixînim yani sê pirtûk berçapê dest midaye cotepê berdewam e pêşerojî zimanê me çi derxînî pêşiya me bijî nizanim rastî. Mala dava mamoste serçavim serserê rahatî gelek şad bû tevlî mêvanan tevlî bernameya me bûyî bûyîn mêvanê me peyvên te yên dawî jî ez dikarim bigirim. Peyvên min dawî bixwînin biaxivin û ser ziman û çanda xwe bixebin. Ez vî bêjim. Yani kes nebêjî dereng ketine, derengî tune, peyvekî anda derbixînî holê ev jî ez bên qezencekî pir mezin. Mala te hezar cerava mamoste hestê köksal mêvanê me bû serçav û seran rahat bimînin xêr û xweşiyê de temaşaxanên hêja.